Di nava kampa Holê ya taybet bi malbatên DAIŞ'ê de, malbatên Sûrî ji biryara derxistina wan ji kampê kêfxweş in. Ebû Eliyê 64 salî dibêje, piştî şeş salan dê vegerin cih û warên xwe yên resen. عندي بيت بس مضروب البيت. Tevî ku mala min li Helebê wêran bûye û hatiye rûxandin, em pir kêfxweş in ji bo vegerê. Ev şeş sal in dûrî bajarê xwe me. Biryara Rêveberiya Xweser ya derxistina malbatên Sûrî ji kampa Holê hîn jî nehatiye cîbicîkirin. Rêveberiya kampa Holê dibêje sê alî têkildarî cîbicîkirina vê biryarê ne. Netewên Yekbûyî, desthilatdarên Dîmeşqê yên nû û Rêveberiya Xweser. Herê niha em her em tensîqê bi Umma Muttehîdê re dikin di vê warê. Dibe ku ku derketina Sûriya sêkoşe be. Yanî Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê û Umma Muttehîdê sê alî bin yanî. Ama eger ku her du alî xwe nedin ber yanî em wê wê xitak me hebe ku em yek alî jî bikin ama hewldanê me hene ku em di bibê sê alî ku ji bo ev xelk vegerê malê dixwe. Karbidestên kampê dibêjin ku rûniştvanên kampê 40,000 kes in, ji wan bêtir 12,000 Sûrî ne. Ku piraniya wan ji deverên navxweyî yê Sûriyê ne. Ku ji ber rejîma Esed ya berê ew nikarîbûn vegerin cihên xwe yên resen. Beriya reva Beşar el Esed em nikarîbûn vegerin bajarên xwe, lê niha wê her kes karîbe vegere mala xwe. Tevî hin çavdêr bawer dikin ku derxistina malbatên DAIŞ'ê yên Sûrî ji kampa Holê wê sûdê bide şaneyên DAIŞ'ê, lê karbidestên Rêveberiya Xweser tekez dikin ku ew nikarin rê ber vegerê bigirin, nexasim ku piraniya wan jin û zarok in. Li aliyekî din jî derxistina 12,000 malbatên Sûrî ji kampa Holê wê xeteriya wê jî kêm bike. Zana Umer, Dengê Amerîka, kampa Holê.